Dîsan PYD û QSD bê hêvî ji Şamê vegeran û danûstandinên wan bi rejîma Esed re bê encam bûn. Her di navbera dem û demekê de behsa danûstandinên Kurdî Kurdî li jêr çavdêriya Amerîkan de tê kirin, PYD û hevalbendên xwe berê xwe didin Şamê û dixwazin rejîma Esed re li hev bikin, lê rejîm wan bê hêvî vegerîne Qamişlo. Ji dereke taybet da zanîn, duh şandek ji MSD û Rêveberiya Xweser ya PYD bi serokatiya Serokê Hevbeş yê Encûmena Cêbecîkar yê Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Bedran Çiya Kurd, digel tîmeke astbilind ji Şamê destevala vegeran piştî hevdîtinên rejêma Sûriyê re. Her wisa hat zanîn ku Rûs gereke nû ji danûstandina di navbera her du aliyan de amade dike. Lê Amerîka projeyeke nû heye û rê nade rêkeftin di navbera QSD û rejêmê de biçe serî. Wî jî derê her wisa da zanîn ku şanda MSD û Rêveberiya Xweser ser bi PYD'ê ji Şamê vegera bê ku çi tiştekê bi dest ve bîne piştî hevdîtinên bi berpirsên rejêma Sûriyê re derbarê çend dosyekî giringtirîn dosye jî eva bûn, rewşa hêzên QSD'ê û Rêveberiya Xweser û neft û dergehê sinûrî û perwerde. Wî jî derê eşkere kir ku Amerîkan dixwazin rêkeftin di navbera QSD û Hevpeymaniya Niştîmaniya Hêzên Şoreşê û Opozisyona Sûriyê were îmzakirin. Her wisa got, Tiştek dûr e ku hevpeymanî û MSD bigihin rêkeftinê ji ber fişara Îranê li ser pkk ya ku rêveberiya navçeyê ji pişt perda ve dike. Îran razî nabe rêkeftin di navbera MSD û hevpeymanê de hebe eger hevpeyman razî nebe bi rejîmê re li hev were. Derbarê helwesta Enqere ji bo li hevtêgihiştinekê di navbera hevpeymanê û MSD'ê de, wî jî derî got, Amerîkan dikarin fişarê li ser Tirkiyê bike û ji xwe Washington Enqere neçar kir ku êrîşa Bereya Nusra li ser bakurê Helebê rawestîne. Her wisa wî jî derî diyar kir ku serkeftina projeya Amerîka bi rewşa Ukrayna ve girê da û got, Rûs li Ukrayna feşel anî wê neçar bibe şert û mercên Amerîka li Sûriyê qebûl bike. PYD û QSD û hevalbendê wan dixwazin bi her kesî re bicive û danûstandina bike tenê bes Kurd nebin. Tinê naxwazin bi Kurdan re çi rêkeftinê bike. Tevî ku eve heyama du salan e li jêr çavdêriya Amerîka civînên danûstandên Kurdî-Kurdî tên kirin.